Aştî û kerema Xudanê me Îsa Mesîh li ser we hemûyan be xwişk û birayên hêja. Erê bi rastî çaxê em li dinyayê û li dengûbazê dinyayê dinêrin, em pir xemgîn dibin, tirs dikeve dilê me, hişê me tevlî hev dibe, em şaş dibin û em nikarin tiştekî ji tiştekî derînin. Lê çaxê em li peyva Xudanê me Îsa Mesîh, yanî li Kitêba Pîroz û li Xudanê me Îsa Mesîh dinêrin, hingê dilê me tije şahî dibe, tije bextewarî dibe, em ronahiyê dibînin, em hawîrdora xwe dibînin, hişê me zelal dibe û her tiştê ku em dixwazin bikin, Xudan wisa nîşanî me dide, em em çawa dixwazin em wisa bikaribin bikin. Ji bo vê yekê em her gav hewce ne li peyva Xudan binêrin. Niha beriya ku em dest bi xwendina Kitêba Pîroz û dest bi peyivîna xwe bikin, ez dixwazim di sê peyvan dua bikim. Xudan û Xilaskarê me Îsa Mesîh, navê te pîroz e. Bi rastî bêyî alîkariya te em nikarin tu tiştî bikin. Eger tu alîkariya min nekî Xudanê me ez kî me ku ez bikaribim li peyva te binêrim, peyva te bixwînim û tiştek ku ji xwîşk û birayên min re bibe alîkarî û bibe bereket bêjim. Lê bi rastî bi alîkariya te em dikarin her tiştî bikin. Ez hem xwe bi xwe û hişê xwe û her tiştê ku ez dixwazim bêjim didim destê te bila her tişt li gor daxwaza te be û hem jî hemû xwîşk û birayên xwe didim destê te ku tu hişê wan vekî û her mirovê ku vê peyivînê bibihîse tu hişê wî û guhê wî vekî ku bikaribe bibihîse û fêhm bike û ji wan re bibe pîrozî û bereket. Bi navê te yê pîroz ez dixwazim Xudanê me Îsa Mesîh. Amîn. Erê xwîşk û birayên hêja, me çi got? Me got çaxê em li gotina Xudan, li peyva wî û li Xudanê me Îsa Mesîh dinêrin, ji her aliyî ve alîkarî, ronahî, şahî, bextewarî û aştî tê ser me. Lê çaxê em li dinyayê û li dengûbazê dinyayê dinêrin, Dilê me tije tirs dibe û hişê me jî tevlî hev dibe û em dikevin halekî heyirî. Ji destpêkê ve ev yek wisa bû. Ne niha wisa çêbûye, bi rastî ji destpêkê ve wisa bû. Em dibînin çaxê Xwedê Adem û Hawa efirandin û danîn baxçê Êdenê, bi rastî ew di şahiyê de bûn, Xudan dihat hînikahiya îvarê de dihat bi wan re dipayivî û şahiya dilê wan pir pir zêde bû hemû hal û rewşa wan pir pir xweş bû. Lê çaxê ne guhdariya Xudan ne guhdariya peyva Xudan lê guhdariya peyva Îblîs kirin, hingê tirs ket dilê wan, xwe ji ber Xudan veşartin û hingê dest pê kirin hevûdû sûcdar kirin û hişê wa tevlîhev bû û wa bi xwe jî êdî nezanî ku ew çi bikin. Ji destpêkê ve wisa ye. Hûn zanin di vê dinyayê de du serkaniyên agahiyên ku em bibihîsin hene. Serkaniyek ji Xudanê me Îsa Mesîh e a ku dilê me tije şahî dike û me hişyar dike û me ronahî dike û me bextewar dike. Serkaniya din ji Îblîs tê an ew bi xwe bi rêberiya fikrên me tê dixwaze me tevlîhev bike û an jî bi rêberiya mirovnan ew tê ba me û dixwaze me ji riya rast dûr bixe û hişê me tevlîhev bike. Lê belê em ê li Xudanê xwe Îsa Mesîh binêrin û em ê bibînin ku ew çima hat ser vê dinyayê. Ew dibêje ez hatime da ku ez vê windabûyî bigerim û wan xilas bikim. Navê wî pîroz be. Niha ez ê çend peyva ji kitêba pîroz bixwînim. Hem di kitêba Îşaya pêxember deriyê 61ê hijmara yek û di duyan de û her weha di Încîla Lûqa deriyê çaran hijmara 18 û nozdehan de weha nivîsandiye. Ruhê Xudan li ser min e. Çimkî wî ez. Mesh kirim da ez mizgîniyê bidim belengazan. Wî ez şandim da ku ez ji girtiyan re azadiyê û ji kûran re vebûna çavan bidim bihîstin. Bindestan azad bikim û sala Xudan a keremê bidim naskirin. Erê guhdarên hêja hûn dibînin Xudanê me Îsa Mesîh Bav Xwedê ew şand ser vê erdê da ku ew bindest û kûr û ji rêketiyên mîna me xilas bike û wan azad bike. Bi rastî beriya ku Xudan mirovekî azad bike, ew mîna mirovekî ku di hepsê de ye, ka çawa mirovê di hepsê de nikare tiştekî bike, hawîrdora wî hatiye girtin, ew mirovê ku ji aliyê Xudan ve nehatiye rizgarkirin, ew jî wisa mîna ku di hepsê de be, ruhê wî, canê wî di hepsê de ye û îrada wî yanî em bêjin daxwaza wî ya hilbijartinê, azadiya wî ji wî hatiye standin. Lê belê çaxê Xudan wan mirovan rizgar dike, azad dike, bi rastî jî hingê mirov dikevin nav bextewariyeke pir pir mezin. Erê Xudanê me Îsa Mesîh dibêje, Bav Xwedê ez şandime da ku ez bindestan azad bikim. Çavê kûran vekim û yên ku di girtîgehan de ne, ew ne behsa girtîgehên vê dinyayê dike. Behsa wê girtîgeha ku Îblîs mirovan dixe di girtîgeha xwe de û wan mîna esîran digire û ew nikarin ji wan tiştên xirab ê ku dixwazin jê xilas bibin, nikarin xilas bibin. Xudan hatiye wan mirovan azad bike. Hatiye wan mirovên ku dixwazin tiştên qenc bibînin, ronahiyê bibînin û û daxwaza Xudan ji wan re bê kifşkirin, lê nikarin, nikarin tiştekî bibînin. Hatiye çavê wan veke ku ew bikaribin daxwaza Xudan bibînin, tiştê qenc bibînin, ber lingê xwe bibînin ku ew çawa gavên xwe bavêjin. Xudan hatiye çavê wan veke û ew mirovê ku dilê wan tije tije keder û kul û derd e, hatiye mizgîniyê bide wa û bêje wan erê hûn xilas bûn ji bo we demê xilasiyê hatiye. Erê xwîşk û birayên hêja. Em dibînin di kitêba Mûsa pêxember me li vê derê xwend di payva dawî de dibêje ez ê sala Xudan a keremê bidim naskirin. Sala Xudan a keremê kîjan e? Çaxê Xwedê gelê xwe yê Îsraîl ji Misrê deranî û ew birin welatê sozdayî, welatê Kenanê, hingê Xudan bi devê Mûsa pêxember ji wan re got, Çaxê hûn bikevin welatê Kenanê, 50 sala hûn ê li wê derê bijîn û sala pênciyan hûn ê ji xwe re bikin sala azadiyê. Navê wê dibû sala Yûbîlê. Û mana wê çi bû? Ew mirovên ku ji hal ketibûn, belengaz bûbûn, nedikarîn abûra xwe bikin, çi dikirin? Diçûn yan hinan ji wan milkê xwe difirotin û hinan ji wan diçûn ji bo ku bikaribin abûra xwe bikin dibûn xulam, dibûn kûle ji hinekê din re heta wê salê, heta sala pênciyan. Û hingê Xudan ji wan re got, Hûn ê hemû bindestan wê salê azad bikin. Û her mirov hingê wê vegere rewşa xwe ya berê. Niha ez ê wê hejmarê ji we re bixwînim. Di kitêba Mûsa pêxember a diduyan yanî kitêba Lewiyan deriyê 25an hejmara dehan de wiha dibêje, Hûn ê sala pênciyan pîroz bikin. Û hûn ê azadiyê bi wan hemû mirovên li wir ên ku di welêt de dijîn bidin bihîstin. Ew ê ji we re yanî ji bo we bibe yûbîl. Her yek ji we wê li axa xwe vegere û her yek ji we wê li malbata xwe bizivire. Erê, hûn dibînin Xudan behsa vê yekê dike. Xudan dizanî mirov hemû ji hal û rewşa xwe ketine û ketine bin. rewşên ku ew naxwazin de. Îblîs ew kirine bindest, kirine dîl û ew girtine û Xudan ji wan mirovan re dibêje ka çawa sala yûbîlê ew mirovên bindest, ew mirovên ku milkê xwe firotibûn, ew mirovên ku ji hal ketibûn bûbûn kûle, di sala pênciyan de, sala yûbîlê de dihatin azadkirin û milkê wan ji wan re dihat dayîn û dîsa li axa xwe û li malbata xwe vedigeriyan, wisa ez ê wel rewşa we ya berê, ew rewşa ku kêfa Xudan jê re tê, ew rewşa ku Xudan, Xudan daxwaza we ya azad daye destê xwe, daxwaza Azadiya hilbijartinê daye we, ez ê dîsa we li wê rewşê vegerînim, we bînim wê rewşa berê. Û hingê hûn ê bibînin ku ez ji bo we çi dikim. Erê Xudan hat ji bo wî xilasiyê û Xudan hat da ku mirovên bindest, mirovên ketî, her mirovê ku hat, hat ku bixwe û vexwe û şa bibe û hatin bi rastî mirovan mirov bindest kirin, mirovan neheqî li mirovan kirin, lê Xudan Îsa Mesîh bi tenê ji bo bindestan hat. Ew ne ji bo wan mirovên serketî, ne ji bo wan mirovên em bêjin pir dewlemend û dixwestin mirovên din bindest bikin, ne ji bo wan, erê ew jî çaxê xwe li ber Xudan bişkênin, alîkariya wî bixwazin, ew jî wê rehm û kerema Xudan bistînin, lê hê bêtir Xudan ji bo bindest û ketiyan û ji bo wan ên ku hişê wan hatiye kûrkirin, ji bo wan hatiye ku alîkariya wan bike û wan derîne ronahiyê û mizgîniya qenc bide wan. Erê xwîşk û birayên hêja. Em di Încîla Marqos de wiha dibînin. Încîla Marqos di deriyê şazdehan hejmara 15 û şazdehan de wiha dibêje. Û wî ji wan re got, Herin her çar aliyên dinyayê û mizgîniyê li hemû Efrînê bidin bihîstin. Yê ku baweriyê bîne û bê emadkirin wê xilas bibe, lê yê ku baweriyê neyne wê bê sûcdarkirin, yanî wê sûcdar bê derxistin. Hûn dibînin, mizgînî ew mizgînî bû piştî Xudanê me Îsa Mesîh hat vê dinyayê ji bo me hemû mirovan bû gorî, ser xaçê mir û hat gorkirin û roja sisiyan mirin bindest kir rabû, hingê wî ji şagirtên xwe re got her tişt pêk hatiye çêbûye, êdî herin vê mizgîniya xilasiyê ji hemû mirovan re, ji hemû Efrînan re bêjin, her mirovê ku qebûl bike, bawer bike wê rizgar bibe û wê xilas bibe. Û her mirovê ku bawer neke wê bê sûcdarkirin yanî wê sûcdar bê derxistin. Û û her wiha jî dibêje yê ku bawer bike û emad bibe. Mana emadê emad ji bo wî tobê bî. Digotin emada tobekirinê dema mirov tobe dikin êdî bi navê Xudan Îsa Mesîh emad dibin, didin kifşkirin ku êdî em ji bo jiyana vê dinyayê, ji bo vê jiyana xirab û û tariyê de em ji bo wê dimirin û em bi Xudan Îsa Mesîh re ka çawa ew ji nav miriyan vejiya, em jî bi wî re di jiyana nûp û nû de vedijîn. Ji lew re dibêje yê ku baweriyê bîne û emad bibe, yanî baweriya xwe bi min bîne û ji riyên xwe yê xirab vegere tobe bike, wê rizgar bibe. Û yê ku baweriyê neyne, mixabin wê sûcdar bê derxistin. Ji bo vê yekê pir pir pêwist e ku em mizgîniya Xudan Îsa Mesîh bidin hemû mirovan. Ev 2000 sal e ev mizgînî ji mirovan re tê dayîn, lê dîsa mixabin çaxê tu niha li rewşa dinyayê dinêrî, mirov pir pir di halek xirab de ne. Çaxê tu li gelemperiyan yên mirovan dinêrî, erê mirovên xilasbûyî, mirovên ku ji aliyê Xudan ve rehm û kerem dîtine, xilas bûne, jiyana we hatiye guhertin, ji nû ve çêbûne, ketine para we ketiye padîşahiya ezmanan, zehf in, lê çaxê tu gelemperî li dinyayê dinêrî, rewşa mirovan pir pir xirab e, pir pir xirab e. Û sebeb jî piştî piştî gavek din em ê di sê hejmar dî bixwînin û em ê bibînin sedemê wê yekê jî çi ye. Erê xwîşk û birayên pir hêja û delal niha dîsa ez ê li kitêba Îşaya pêxember binêrim. Kitêba Îşaya pêxember deriyê 42yan hejmara heftan wiha dibêje. Ez ê te bidim ku tu. ji gel re bibî peyman û ji netewan re bibî ronahî, da ku tu çavên kûr vekî û girtiyan ji zêndanê û wanên ku di tariyê de rûdinin ji girtîgehê derînî. Erê hûn dibînin? Dîsa li vê derê em dibînin ku Xudanê me Îsa Mesîh hatiye ku çavên kûr bûne, nikarin ronahiyê, nikarin qenciyê, nikarin daxwaza Xudan bibîne, wan çavan veke û ew mirovê ku ji aliyê Îblîs ve, ji aliyê guneh ve hatine girtin, hatine dîlkirin, wan azad bike. Belkî niha hin ji we wê bipirsin bêjin çawa mirov ji aliyê guneh ve dikare bê dîlkirin? Erê guhdarên hêja, demekê Xudanê me Îsa Mesîh ji mezinên cihûyan re û ji em bêjin şehrezayên cihûyan re, ji aqilmendê cihûyan re got, Ez Xudan im, ez hatime we xilas bikim, eger hûn baweriya xwe bi min neynin, hûn ê di nav gunehê xwe de bimirin û filan, ji wan re gelek tiştê qenc gotin. Hinan ji wan bawerî anîn. Hingê Xudan ji wan re got, Got eger hûn baweriyê bi min bînin û bi min re bimînin, hûn ê rastiyê bizanin û rastî wê we rizgar bike. Hingê cihûyan ji wî re got, O, em dondana Brahîm in, me tu caran xulamtî ji tu kesî re nekiriye, me koletî ji tu kesî re nekiriye, çawa tu ji me re dibêjî hûn ê azad bibin? Xudan Îsa Mesîh ji wan re got, Her mirovê ku guneh dike xulamê guneh e, bindestê guneh e, koleyê guneh e. Hûn dibînin Xudan hatiye me ji koletiya guneh xilas bike. Ew koletiya berê a ku mirovan mirov dikirin kole ew êdî nemaye. Lê bi rastî Xudan hatiye me ji koletiya guneh xilas bike. Ji lew re pir pêwist e ku em bên ba Xudan Îsa Mesîh û baweriya xwe bi wî bînin. Erê niha ez ê du cihan ji Încîlê bixwînim û piştre em ê hêdî hêdî bernama xwe bi dawî bikin. Încîla Yûhenna deriyê sisiyan hejmara ji hejmara nozdehan heta ya 21ê niha ez ê bixwînim guhdarên hêja. Gava dî me çi got? Me got çima mirov wê bên dîwankirin eger baweriyê neynin. Binêrin li vê derê çi dibêje. Sedemê dîwanbûnê yanî yê sûcdar derxistinê ev e ku ronahî hat dinyayê. Lê mirovan ji ronahiyê bêtir ji tariyê hez kir. Çimkî kirinên wan xerab bûn. Her kesê ku xerabiyê dike kîna wî ji ronahiyê heye. Ew ber bi ronahiyê ve nayê da ku kirinên wî xuya nebin. Lê yê ku rastiyê dike tê ber ronahiyê da kifş bibe ku kirinên wî ji Xwedê ne. Hûn dibînin li vê derê çi dibêje? Xudanê me dibêjit, Sedemê wê yeka ku mirov wê bên sûcdarkirin ew e, ronahî Xudan Îsa Mesîh e. Dibêje ez ronahiya dinyayê me. Yê ku li pay min bê tariyê de namîne. Eger mirov baweriya xwe bi wî neynin û neyên ba wî, hingê wê bên sûcdarkirin. Sedem ew e, ronahî hat dinyayê. Xwedan ronahî anî, Xwedan xilasî anî, Xwedan alîkarî anî. Lê mirov naxwazin bên ba ronahiyê û naxwazin ji bo jiyana xwe ya herheyî, ji bo canê xwe gavek qenc bavêjin û ber bi Xwedan Îsa Mesîh ve bên. Ji lewre li vê derê dibêje ew mirovên ku xerabiyê dikin ji ta ji ronahiyê direvin ew ji tariyê hez dikin. Ew ji tariyê hez dikin çima? Dema bên ber ronahiyê kirinên we yên xerab wê derkevin. Lê xwezî bi wî mirovî çiqa ew wî xerabî jî kiribe bêje ez ê herim ber ronahiyê da ku ronahî kirinên min yên xerab nîşanî min bide û ez ji xerabiyê xelas bibim bikevim nav ronahiyê. Xwezî bi wan mirovên wisa. Lê mixabin ji ber ku mirov wê biryarê nadin, wisa qebûl dikin, wisa. Em bêjin hildibijêrin ku bimînin nav tariyê de bi kirênên xwe yê xirab ve û neyên ber ronahiyê. Ji lewre li vê derê dibêje yê ku xerabiyê dike ji ronahiyê dienire yanî kîna wî ji ronahiyê heye û nayê ber ronahiyê da kirinên wî xuya nebin lê yê ku rastiyê dike. Rastî çi ye? Rastî qebûlkirina Xudan Îsa Mesîh e. Dema em yê rast qebûl bikin, Hingê em ê bikevin nav rastiyê û em ê palîkariya wî rastiyê bikin. Hingê kêfa me wê ji ronahiyê re bê, em ê bên ber ronahiyê, bên ba wî Xwedanê ku ronahiya dinyayê ye û ew ê me ji hemû kirinên me yên xirab ên ku canê me dibin, canê me dibin mirinê, dibin wêranbûnê, heta dibin agirê dojehê, Xwedan wê me ji wê yekê xilas bike bi ronahiya xwe. Ji bo vê yekê guhdarên hêja, bi tenê bi tenê Xudanê me Îsa Mesîh e yê ku dikare alîkariya mirovan bike. Bi rastî gelek, gelek dîn û diyanetên vê dinyayê hene, gelek mirov baweriya xwe bi gelek bîr û baweriyan, bi dîn û diyanetan, bi gelek tiştan tînin, rê bi rastî yek ji wan nikare mirovan rizgar bike. Niha ez ê çend hejmar din dîsa bixwînim ji Encîla Yohenna û em ê bibînin ku Xudanê me li vê derê çi dibêje. Encîla Yohenna deriyê yekê ji hejmara, pardon, deriyê dehan ji hejmara yekê. Ew kesê ku di dêrî re nekeve hewşa miyan, lê di cihên din re dikeviyê ew diz û rêbir e. Lê yê ku di dêrî re dikeviyê ew şivanê miyan e. Dergehvan jê re derî vedike, mî dengê wî dibihîsin û ew bi navên miyê xwe gazî wan dike û wan derdixe derve. Dema ku ew hemû miyên xwe derdixe derve dide pêşiya wan û mî jî li pay wî diçin çimkî dengê wî nas dikin. Ew tu caran li pay yekî xerîb naçin lê ji wî direvin çimkî dengê wî nas nakin. Îsa ev mesele ji wan re got lê wan fêhm nekir ku ew ji wan re çi dibêje. Li ser vê yekê Îsa dîsa ji wan re got, Bi rastî bi rastî ez ji we re dibêjim, ez deriyê miyan im. Hemû miyên min, hemû yên ku baweriyê bi min, Pardon. Hemû yên ku baweriya beriya min hatine diz û rêbir in. Lê miyan guhdariya wan nekir. Derî ez im. Yê ku bi destê min bikeve hundir ew ê xilas bibe, ew ê bikeve hundir jê derkeve û çêrê bibîne yanî xwarina ruhanî bibîne. Diz bi tenê ji bo dizîn, kuştin û telefkirinê tê lê ez hatim ji bo ku ji wan re jiyan hebe, jiyaneke bi firehî hebe. Ez şivanê qenc im. Şivanê qenc ji bo miyên xwe canê xwe dide. Yê ku bi peran hatiye girtin û ne şivan e, kesê ku ne xwediyê miyan e, dema ku dibîne gur tê, miyan dihêle û direve. Gur jî li wan dixe û wan belav dike. Ew direve çimkî ew bi peran hatiye girtin û xema miyan naxwe. Hûn dibînin guhdarên delal li vê derê Xudan çi dibêje. Erê bi rastî şivanê qenc bi tenê bi tenê ew e. Ew dibêje yê ku ne di derî re bikeve hundir, di cihek din re bikeve hundir ew diz û rêbir e. Derî çi ye? Derî kitêba pîroz e. Xudanê me Îsa Mesîh ka çawa bi devê pêxemberan di tevahiya Kitêba Pîroz de li ser wî hatibû gotin, tam li gor wan wan pêxemberiyan ket hat nav gelê xwe, di derî re hat, di riya rast re hat. Lê ew mirovên ku ji ber xwe tên an di cihek din re ne li gor Kitêba Pîroz, ne li gor gotinên pêxembera tên lê di riyek din re tên, ew hemû diz û rêbir in. Xudan dibêje ew hemû diz û rêbir in. Erê, û heta dibêje ewên ku beriya min hatine, hemû pêxemberê beriya wî hatin, dema canê wan biketa tehlûkê, canê wan tiştek bizanîne wê bê canê wan, wê bi canê wan bibe, dikarîn mî bihiştan û birevînan. Lê Xudanê me Îsa Mesîh hat, dibêje ez şivanê qenc im, ez canê xwe di ber miyê xwe de didim. Ew xwediyê miyan e. Ew ne ne yekî ku peran hatiye girtin e. Ew xwediyê miyan e, efrandarê miyan e, miyê wî dengê wî seh dikin, kêfa wan ji dengê wî re tê û şa dibin, dizanin ew xudanê wan e, ew ê jiyanê bide wan, ew ê şahiyê bide wan, ew ê her tiştî bide wan. Lê yên din, yên din mirovan ji rê dibin û ew bi xwe dixwazin ser pişta miyan biçêrin. Lê Xudan canê xwe ber me hemûyan de da. Ew e şivanê qenc ew e. Ji lew re ew di dêrî re hat ket hundir, li gor gotinên pêxemberan, li gor kitêba pîroz hat ket hundir û pişt re ew bi xwe bû derî. Ew deriyê ku heta hingê pêwist bû ku yekî xilaskarê dinyayê tê re bihata biketa hundir, tam di wî deriyê re hat ket hundir û pişt re çi çêbû? Piştre ew bi xwe bû derî. Êdî niha derî jî ew e, rê jî ew e. Mîna ku ew bi xwe dibêje deriyê miyan ez im û her wiha dibêje rê û rastî û jiyan ez im. Her wiha dibêje nanê jiyanê ez im. Her wiha dibêje ava jiyanê ez im. Her wiha dibêje ronahiya dinyayê ez im û her wiha dibêje. Vejîn û jiyan ez im, yê ku wê jiyanê bide we û yê ku wê di roja dawî de, di roja vejînê de we vejîne, dîsa ez im. Êdî piştî ku ew hat, wî canê xwe ji bo me hemûyan da, bû gorî, li ser xaçê mir û hat hat gorkirin û roja sisiyan mirin bindest kir, dijminê me yê herî mezin mirin bindest kir û ji nav miriyan rabû. Êdî her tişt ew e. Ew bû her tişt ji bo me, bêyî wî tu tişt tune û bi wî re her tişt heye. Ji bo vê yekê guhdarên hêja û delal her tiştê xwe ji Xudan bixwazin, her tiştê xwe bibin ber lingê wî, her tiştê xwe bizanibin, bizanibin ku çi tiştê ji bo we pêwist e, bi tenê hûn dikarî bi destê wî û li ba wî bibînin û ji wî bistînin. Riyek din, derfetek din, qenciyek din ji bo mirovan tune. Tune. Ew Xudanê ku hê berê bi devê pêxemberan jî dipayivî dîsa ew bi xwe bû û ew Xudan bi xwe hat vê dinyayê bo xwîn û goşt, beden stand ji bo min û te, ji bo hemû mirovan çû ser xaçê da ku jiyana herheyî bide me. Ew mir da ku em bijîn. Wî xwe nizm kir hat ser vê dinyayê da ku me bilind bike. Ewî gunehên me hildan ser xwe da ku me li ba Bavê me yê ezmanî li ba Xwedê rastdar derîne. Ji bo vê yekê guhdarên hêja riyek din tune ji bo me mirovan ji bilî Xwedanê me Îsa Mesîh. Erê xwîşk û birayên hêja niha dîsa em ê çend payvan dua bikin û em ê bernama xwe dawî dikin, dawî bikin. Xwedan û Xilaskarê me Îsa Mesîh, ez pesnê te didim ku te Her tişt ji bo me hemûyan kiriye. Ez ji te dixwazim tu hişê me hemûyan, hişê hemû xwîşk û birayên min, hişê hemû mirovên ku peyvê te dibihîsin tu vekî ku em bikaribin vê yeka ku te ji bo me kiriye fêhm bikin, em bikaribin ji hemû ji hemû riyên xwe yê xerab û nerast vegerin ber bi te ve bên û li ber te xwe nizm bikin, li ber te herin ser çokan Û xwe bavêjin ber lingê te ku tu rehm û keremê li me hemûyan bikî Xudanê me. Ez ji te dixwazim ku ev peyvên te yê ku niha me xwestine em bidin bihîstin, ji bo hemû guhdaran bibin bereket û pîrozî, ji bo tu kesî nebin peyvên terpilînê û yê ku bibihîse bila ji bo wî nebe sûcdarî, lê belê bibihîse û qebûl bike ji bo wî bibin sedemê ku ew li te vegerin û xilas bibin bikevin padîşahiya Ezmanan. Navê te pîroz e, em pesnê te didin ji niha û heta hetayê. Amîn.